Cold water. Di demekî de ku xelk heva didin ku ji germa Los Angelesê birevin, xwebexş av li bêmalan belav dikin. Navendekî ji bo mezînan li taxekê din cihê sarbûnê pêşkêş dike. Ev di nav bi dehan nawandan e ku ji aliyê bajar an wîlayeta Los Angeles ve tîne birêve dibin. Klîmayên elektrîkî zêde kar dikin, tevî ku roj diçe ava, germahî hê jî berdewam dike. For the last couple of nights it's been Ew coming du in. şevên davî germahî bi şev tê û ew pir neasayî ye. Ji ber ku bi gelemperî gawa ku roj diçe ava ew da dikeve. Lê ti gel vê germê ew bi şev jî dimîne. On at night too. Di hundirê nawenda sarbûnê de mirov ji germê direvin dema ku mezînên taxê ji bo dersa muzîkê dicivin. Pirsa her kesî ev e ku meriv çawa hênîk bimîne. Ez li trombêla xwe swar dibim ku ev bi klîmaya lê bi piranî li hundir dimînim. Dema ku behsa germahiya bilind tê kirin, cihekî wekî geliyê mirinê ku li çolê Kalîforniyayê û yek ji germtirin deverên li ser rûyê erdê nayê berhevkirin. Lê bajarên wekî Los Angelesê ji berê germtir bûne. Karbidestek Rêveberiya Awarteya Bajêr dibêje ku li hin taxan germahiya herî zêde tên qeyd kirin. It is record-breaking. Tomara herî bilind e, lê pirsgirêka ku em wekî bajar pêra rûberû dimînin, demdirêj e. Ji ber vê yekê ger rojek an di rojên me hebe, rojeke wesa germ, ev ne pirsgirêk e. Lê niha ev li seranserî bajar û welatî ye, ev jî 4 rojan dirêj e. For 4 days. Germ dikare ji bo mirov û ajalan metirsidar be, karbidest rêyên parastinê ji germahî nîşan didin. Make sure not to leave any. Di vê hay ji xwe hebin ku hûn ajalan di trombêla xwe de nehêlin. Çi carî zarokan di trombêlê de nehêlin. Ji ber vê yekê ew pêvajoyek fikrandina nû ye ku em dixwazin wan agehdar bikin. Energy reliability becomes more and more stressed. Roja çarşemê valiyê Kalîforniyayê gevin nîv sib reşek awarte ragihand da ku hilberîna enerjî li hember daxwazek zêde bikin. Tîma agirkuj ditirsin ku germahiya zêde vê belavbûna şevatên daristana leyaletê zêde bike. Di demekê de ku bo xelkê Rojavayê Amerîkayî bank tê kirin ku xwe ji germahî biparêzin. Ji bo Mike O'Sullivan, Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.